Li Bakurê Kurdistanê li pênc navçeyên qedexeya derketina kolanan berdewam dike. Li Cizîr, Silopî, Nisêbîn, Sûr û Kerboranê li gel polîsên tîmên taybet leşker jî daketin kolanan. Berê lûleyê tankan li navçeyê ne û şer û pevçûnên di navbera yêdegehê û dewletê de jî didome. Li gorî hin hiqûqnasan, daketina leşkeran a kuçeyan û qedexeyên ev qas dûvedirêj ne hiqûqî ne û ev yek binpêkirina Merkeza Gonê ye. Di Meclîsa Enqerê de bi awayekî fermî biryara vê were girtin. Hinek tişt bi qanûnan jî nayên sînor kirin. Yani mafên bingehîn weka ku derketina wîna derve qedexekirin jiyana wîna azad sînorkirin e. Viya jî bi awayekî dirêj nikarin ji xwe bi sînor bikin. Ji ber ku di operasyona li hemberî yêdegehê de tang û top têne bikaranîn û komandoyên taybet ji bajarê Bolya Tirkiyeyê hatine û vê operasyonê birêve dibin, parêzvenên mafên mirovan metirsîdar in. Dema navê komandoyên Bolyayê dibihîzin, tirsa wan a binpêkirina mafan zêdetir dibe. تانک و توپ و سلاح و چکیق و عسکر و تیمین تایبت و هزین تایبت گلک هاتنه وان کسی هانا نش خیر راحتنه بدره قتلیام تی بیران کسا کشتن تی بیران کسا خراکرنا گندان تی بیران کسا yani ونداکرن تی بیران کسا Li gorî amarên saziyên mafên mirovan ji ber van şer û pevçûnan heta niha ji 200 hezarê zêdetir kes koçber bûne. Tirsa saziyan ew e ku ger qedexe û mayîna van tîmên taybet û komandoyan dirêjtir bibe, li gel kuştinê koçberiyeke zêdetir jî dê pêk bê. Partiya Demokratîk a Gelan HDP ji bo rakirina qedexeya li ser navçeyan serî dadgeha Merkeza Gonê da. Ger dadgeh biryarekî erenî nede, wê çaxê HDP wê îcar serî dadgehên navneteweyî bide û bixwaze ev qedexe bêne rakirin. Maşallah dekak. Rûdaw.